Lê lê dayê rebenê dibêjin sibe wê delalîkê min bê. Dayê rebenê ka wê îşev çawa ji niv delê lê xewka min bê. Dayê rebenê wê delalê dilê min bê lê ji xerîbiyê bi Xwedê kim ne şerma bav û bira bam nê raşta qev di gula wezê biçwam ma pêşiyê. Tev tev belê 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 belê. Hey lê dayê û li te korê el min nemayê. Digerim bo vî dilî li yarek çavreş sorgulî Digerim bo vî dilî li yarek çavreş sorgulî Bo rêzgarkin vî dilî ji gazina û jî gilî Rêzgarkin vî dilî lo ji gazina û jî gilî. Berî biçim cî zîraşîn herêm Kuba narengîn Berî biçim cî zîraşîn herêm Kuba narengîn Bigihim raco li Efrîn buharê de xemilî Herêm raco li Efrîn buharê de xemilî Herêm serê kaniyê Amûdê û tirbe sipiyê Herêm serê kaniyê Amûdê û tirbe sipiyê Dêrik û dirbêsiyê gir koçer û Qamişlo Dêrik û dirbêsiyê gir koçer û Qamişlo. Herêm Suleymaniyê Zaxokê û Amediyê Biçme Suleymaniyê Zaxokê û Amîdiyê Herêm Gelala û Kerkûk Selahedîn Mendelî Herêm Gelala û Kerkûk Selahedîn Mendelî Ger ji mir li hev nehat ez ê herim Mehabad Ger ji mir li hev nehat ez ê herim Mehabad Çavê xwe bigerînim li wê yara sorgulî Çavê xwe bigerînim li yara xwe sorgulî. Milwir kes peyda nekir berî mi da Diyarbekir Milwir kes peyda nekir berî mi da Diyarbekir Kalek hejar û pişt xwar ew ê rêşanî mi kir Kalek hejar û pişt xwar ew ê rêşanî mi kir Go ger tu pirsî li yarê Berî bide hekarê Go ger tu pirsî li yarê Berî bide hekarê Li wir govend li darê Zû xwe bigihîne yarê Li wir govend li darê Zû xwe bigihîne yarê Ev yar yara we ye Ji mêj delbenda we ye Ev yar yara we ye Ji mêj delbenda we ye Ger divê tu yar bistîne Divê xwînê birjîne Ger divê tu yar bistîne Divê xwînê birjîne. Te her hebe mamoste Cemal. Deng û hestê te sax bi Rabbî. Kam berê xwe bidin milet? Em berê xwe bidin milet. Temaşevanên hêja, guhdarvanên hêja ê gol me guhdar diku û li me jî dinere dîsa careke din êvara we bi xêr û geş bi bi bernamakî nuh, bi bernama Xemla Hunerê. Ji xwe îro mêvanek qedirbilind em karin bibêjin koka çanda Rojava Cemalê Tîrêj, mamoste Cemalê Tîrêj ji bajarê Berxwedêr, ji bajarê Hesekê mêvanê me yî. Em naxwazin hewqasî jî em wî bidin nasîn ji ber ku ew bi kurt û cewherî her kes Cemalê Tîrêjî nas dike, keda wî na, hunera wî na, hestê wî na, awazên wî na. Ji xwe wek ez bawer im yanî di cihê komekê bi nav û deng di gelê cîhanê ji cihê xwe girtî Koma Berxwedan. Dîsa em dibêjin mamoste Cemal tu bi xêr û silamet hatî bajarê Amûdê bernama Xemla Hunerê. Îca em dibê bera milet li te guhdar bike. Kurt û Cewher Cemalê Tîrêj ku derê hatî, çawa dest bi hunerê kirî heta gihiştî vê astê. Û em naxwazin yanî te û kar xebatê tenî hunerî her kes jî te nas dike. Yanî em dixwazin wilo Kurt û Cewher bera ji te bihîzin wê baştir bi. Ya na? Spas dikim ji xwe spasî ji te re got ez dawetî vê bernameyê kirim. Spasî ji xortê me yê ciwan re belkî li pişt kamîrên kamîra wan nabînê Yê li gîtarê dixe, ê tembûrê, ê daholê ji xwe hevalê min î ser teknîkê. Belê. Hinkî wê bi mar biwestin lê nexeme tu zanî rojava havîna germ e hinkî Rast. diwestin. Belê. Ez sala 57 çêbûme li gundikî Ereba. Belê. Tenê mala me tenê di wê heremê de em kurd bûn. Ji xwe piştî şeş sala em çûn dibistana Ereba. Belê. Lê tiştik wek qanûnkê di mala me de hebû. Dema em diçûn dibistanê em zimanê erebî diaxivîn. Lê di malê de zimanê erebî qedexe bû ji me re. Kurdî em diaxivîn. Ji xwe qe me wî çaxî mesela kurditî û ziman û tiştî em tê nedigihiştin. Belê. Di wê demê de gelek mirov dihatin Aliyê me de cem bavê min Rehmetiyê Cegerxwîn dihat, apê Osman dihat. Yanî ev kesê navdar gelekî dihatin cem wîna. Şi'r digotin, dixwendin lê me em tê nedigihiştin bi rastî. Me tişt fêm nedikir. Heta bi şev jî taybet di meha rojiyê de bavê min melayê herêmê bû, melê Cibûra bû. Yanî Cibûr eşîra herî mezin di nav ereba de. Nav ereba de. Di meha rojiyê de çû ji wan re çîrok digotin. Ême em pê hisiyan çîrok dibêje ev çîrokana kurdî ne, navê kurdî ne, Mem û Zîn ji wan digot. Xecê û Siyamend ji wan digot, tiştê wisa ji wan digot. Êvarî carna wexta em tenê diman jî şi'rê xwe dixwendin, ê Melayê Cezerî dixwendin. Di wî çayê de ji xwe em hêdî hêdî fêr bûn em li radya Yêrîvanê guhdar bikin. Radya Kermenşah hebû wî çaxê. Radya Dengê Kurda ji Qahîra jî hebû di wê demê de. Radya Qesir Şêrîn hebû. Bêtir me li van tişta guhdar dikir û radyo jî tişkî nih daketibû. Wisa berdewam kir heta em giyan sinifê hefta. Em hatin bajêr. Dema em hatin bajêr her tişt hat guhertin. Yanî me civatik nih dît. Civatik bi zimanê me diaxive. Di bajarê Hesekê ji xwe sê netew hene, Kurd in, Ereb in, birayê me yê Mesîhî ne. Lê Kurd beşa herî bêtir bû çayê li Hesekê. Hin bi hin em jî têgihiştin Kurdîtî çi ye. Yanî hêdî hêdî em ser vî tiştî vebûn heta sefê niha. Di sefê niha de ez di xew de bûm, yekî destê xwe ser ez rabûm sazik destê bavê min de ye. Rehma Xwedê lê belê. Gora bi sazê xim. Ez nizanim sazê xim. Gotê bi elim min destê xwe ez pir dirêj nakim em hoyî sazê bûn. Di sala a heştêyî de komik me çêkir. Yekemîn car kom li Rojavayê Kurdistanê tê damezrandin bi navê Koma Şoreş. Ji xwe berî wê Koma Gulîstan hebû a Partiya Pêşver bû. Lê wî çaxê ew kom tenê ji bo partiya xwe bû. Yanî tenê diçû şahiyê partiya xwe. Newrozê wan e. Kom me çêkir, cara ewil em derketin Kewkel cem me heye. Kewke heye, belê. Em derketin wî çaxî ji xwe tiştkî pir xweş jî ev ez ana bêjim. Bavê min spîker bû. Serbestê Mele Reşîd ew hevalê me yê ku ji zindanê derketî ana piştî 30 û 20 roj e. 30 sal û 20 roj di zindanê de bû. Ewî çayî ew bi me re bû ew kom me damizrand li kemanê dixist. Belê. Ew me re bû ana ew jî derketî xwezî min zanîba îro min ê ew jî bixwerbaniya ye. Ew ê jî wê hinkê ser tiştê wilo Înşallah carek din em ê wî jî dawa bikin. Belê. Ji xwe me ew kom çêkir em sê roj hevdû hevdû derketin Newrozê. Grûpek baş bû keç jî hebûn. Û xort jî hebûn. Sala di dua jî em derketin. Mamoste li vê derê ez te qut bikim. Şoreş tolhildan yan jî berê navê şoreş bû bû tolhildan yan jî ne ew ne ew kom. Ana koma şoreş di wê demê koma tolhildan cuda. Di wê demê de hîn rêxistina Partiya Karkerê Kurdistanê nehatibû. Nehatibû. Nehatibû vê yekê. Ez dixwazim. Em jî em jî heya me hewl dida ji xwe û em giş berzanî bûn. Yani vaya em bi şoreşa Başûrê Kurdistanê girêdan ji ber ew li ber çavê me bû. Lê me xwe bi tu partiya bi girê neda, bi rastî wî çaxê. Belê. Di sala di dua de piştî Newrozê Navenda Çand û Hunera Dewletê şandû me. Belê. Em çûn cem wan, bi wan rûniştin, em qebûl kirin bi navê Koma Folklora Gelê Kurd. Yanî bi erebî Firqet el Funûn el Şe'bîye el Kurdîye bi nav kirin. Me şev li Merkez Seqafî, Navenda Çand û Hunera Wan çêkir. Piştî wê bi şeş meha ew Welîd Serdînî hebû, hat got em dixwazin hûn ca bernameyê ji televîzyonê re çêkin. Me provatê xwe li navenda wan kir û her tiştê xwe kir. Di wî çaxî de Partiya Yekgirtina Gel, Îtîhad-i Şab, hat malê cem bavê me û tehdîd. Eşkere. Eşkere ji aliyê rejîmê de? Na na ew hatin bi navê kê çawa bû ez nizanim. Seyda ma ne eyb e, qîzê te û bûka te û li ber pêşiya xelkê govendê digirin û direqisin wek nizanim çi ye. Wî ji aliyê wilo got çayê rehmetê bavê min got law bes got cayê ca wê dest mersela malbatî bikin û xerabiyê bi dû keçikê min xin û bûkê min xin ji min re lazim. Me dev jê qeriya, me dev ji komê qeriya ji xwe piştî wê na îca ez çûm Şamê. Li Şamê di şevikê de ji xwe di Şamê de ez di koma azadî de bûm, ez ûm û rehmetiyê Kanîwar bûn. Kanîwar rehma Xwedê lê be em bi hev re bûn. Şevik danasîna xwendevanê zanîngehê bû. Em di şevê de bûn, min stranek wî çayî got, Bawer bik bi nezanbûn jî strana min yanî ne bi rengekî zanebûn min got. Ne têgihiştî bû. Na, şera rehmetiyê Cegerxwîn dibê sûnd û peyman bî li ser me serxwebûn doza me bî. Belê. Min got serxwebûn doza me bi teknîk ser min qut bû. Qut bû ez yanî matmayî mam ka çiwan min jî raşt saza xwe ez derketim. Ez derketim du xort li devê derî bûn rehma Xwedê lê bi Hesen Pîndal û hevalê Hemze. Belê. Got tu çima aciz bû? Ê min got ez jî nizam ez çima aciz bûm. Ma qey doza Kurda çi yî? Ne serxwebûn e? Belê. Got berê doz serxwebûn e. Ê min got min got serxwebûn teknîk ser min qut kirin aciz bûn. Got xema nexsibe em tên cem te ez pir dirêj nakim. Di wir de piştî êbrokê di diwa hatin cem malê ez dawetî şevekê Libnanê kirim û çayê ez û rehma Xwedê lê be Gurbet Aydin hevala Mizgîn bû Serdar em bi hev re derketin şevê li Birilyasê. Û hêdî hêdî têkiliyê me bi Partiya Karkerên Kurdistanê re çêbû. Ji xwe her demekê ez çûm ziyaret cem Berêz Ocalan û çayê kasêt ji min dixwestin, kasêtê folklora kurdî ji min dixwestin, min jêr dibirin, çî ew dikirin. Heta carekê got tîrê ji em ê te bişînin koma berxwedan. Wexta wilo got wek tu kwîzik a bi ser min da kir. Yanî koma berxwedan dihat em du meha di dorê diman heya me kasêta wê ji stûdyo distend. Te amade yî? Min got amade me. Ez çûm koma berxwedan. Yanî navê Cemalê Tîrêj di rûya koma berxwedan re çêbû. Ez neçûma koma berxwedan, ez jî wek van xortê ana diçin daweta, belkî dawet jî ji min nehatana, min nikarîba ev kar jî bikiraya. Lê bi rastî derfetek pir mezin bû ji min re çûna mî koma berxwedan, wan kesên hêja re, mîna Xelîl Xemgîn, Seyîd Xan, ji te re bêjim wî çaxê Şehîd Mizgîn hebû, Zozan bû, Şehîd. Şiyar bû, Besê bû. Na na vê dawî ne. Vê talî hatin ew. Hevalkî me yê dijî hebû. Xemgîn Bîrhat bû. Na ew ê strana hoy Kurdistan, Kurdistan navê te pir şêrîn. Dilgeş. Na ne Dilgeş. Ne Dil. Xwedê navî nayê bê. Ez zanim tiyê hevala Zozan bû. Ez navê bê bîra me ez ê bêjim. Ji xwe dema vê dawiyê dî ca pir bûn. Dilgeş piştî yê bi salkê di dua hat nav me. Piştî wê na Peywan hat. Peywan bû, Hekîm Sefqan bû, Evana Şiyar bû, bi dû min dihatin. Erê evê me yê ji bakur mîna Beser Şahîn, Diyar. Xemgîn, Xemgîn Bîrhat ew jî ji ke Ê esas, ê esas ez ji te re bêjim kî bûn. Hekî Şehîd Sefqan bû. Ê esas Şehîd Sefqan, ez negiham ser Şehîd Sefqanê min. Ê got dameziran belê. Xelîl Xemgîn bû, Seyîd Xan bû, Xemgîn Bîrhat bû, Serdar bû, hevala Zozan bû û hevala Zozan bû û du hevalê di jî hebûn. Bengîn bû, Ciwan Haco bû. Evana bi xwe jî ev ê koma berxwedan vê dawiyê de. Îcar dema vê dawiyê de te dî Peywan hat, Hekîm Sefqan hat, Beser Şahîn hat, Diyar Dêrsim hat. Gelek hunermend hatin. Gelek hatin. Di wir de yanî jiyana min ser û binî hev bû. Tu li wê derê çi qasî ma mamoste? Ez heşt sal û nîv û 16 roja mam. Roja pazdeh tebaxê ez derketim şeva pazdeh tebaxê. Tamam. Bû adîn rojê sibehê ez li balafirê siwar hatim û ez hatim vê de ji xwe û çayê min ka dest bi karê Med TV dikir. Rast. Ez ji bo Med TV hatim vê de. Û li vê de ji xwe me berdewam kir û Karê hunerê de tamam. Karê. Em vê derê disekinin mamoste. Tamam. Em ca li stran. Yanî bername me got yani hem nîqaş jî û hem hunerî ye. Tamam. Ana kam li stranekê te te çi hazir kiriye? Skaniya zêra. Tamam. Kaniya de. Ev gotinana ê Ezîz Xemcivîn in. Li hîn em li vê dekê me ev stran min çêkir. Belê. Û ez çûm wê de ji xwe diriya Ji xwe awaz bi Cemalê Tîrê çêkir. Awazê min gotin ê û a berî wêna jî ez vê jî bêjim a digerim bo vî dilî gotin ê bavê Amed in. Awaz jî ê xortek navî Fehed e, Dilovan. Fehed Dilovan. Dilovan. Ez karim bêjim me bi hev re lê çêkir lê bêtir keda wî Keda wî tê de. Silav û rêzê me jê re. Rêj mir vebû ez çûm Ewropa min secilandî wî rê jêr ve nebû stran ser navên bêtir hat. Silavê me jêr hene. Kerem kin mamoste. Tişkî siviktir. Ez kaniya zîrim bi kar û tevgîrim qadim ji av tîrim xak û qada şêrim lo xak û qada şêrim Ez kaniya zîrim bi kar û tevgîrim qadim ji av tîrim xak û qada şêrim lo xak û qada şêrim. Kurd û zendabadî min divê azadî jînek xweş û şadî Ser bilindî bandî lo ser bilindî bandî Kurd û zendabadî min divê azadî Jînek xweş û şadî ser xwebûnê ti bandî lo ser xwebûnê bandî. Kurdistanım bîkim ne rewrek û sîme gewhera gerdûnim roka polîtîkim roka polîtîkim Kurdistanım bîkim ne rewrek û sîme gewhera gerdûnim roka polîtîkim roka polîtîkim roka polîtîkim lo roka polîtîkim. Deng û hestê te sax bû mamoste. Stranekî gelekî yanî bi rastî gelekî stranekî balkêş û xweş e. Tu zanî birayê Daniş ew di wê demê de Belê. yekî kurd yanî navdarekî kurd gotibû Kurdistan xeyal e. Xeyal e, belê. Ev bersiva wê bersiva wî bû digot Kurdistan im bûk im ne rewrewk û sîk im. Gewhera gerdûn im ez roka polîtîk im. Yanî bersiv ji gotina wî re bû. Ji gotina wî re pir xweş. Mamoste ka em ca em têkevin mijarin çandê di aliyê Rojava de. Kiram bikin. Yanî îro ro ji xwe gelek hunermend jî ez vê pirsê dikim bi rastî. Yanî di aliyê mijarê Taybet ji aliyê strana de. Huner giştî yek e, yanî meselê çandê wan a giş girêdayî hev e, lê ema em bêjin di aliyê strana de. Demê berê wexta tu anî ser ziman koma berxwedan destpêka stranên te bi xwe û stranên vê şoreşê goldar ketine, gelo ew rih Wek hev ya na? Mamoste ez dixwazim vir tişt nabêjim. Tu zana ana cidabûn di demê jî çêdibe. Belê. Û cidabûn di hest jî çêdibe. Yanî ana dema ku koma berxwedan bû. Koma berxwedan şoreşa Bakurê Kurdistanê bi rastî jî hêrsa milet rakir. Yanî di wê demê de Tev li ku em li dûr û şoreşê bûn jî lê tiştin pir balkêşî me çêdikirin û em bandor jî dibûn û bê mecalik jî wî çaxî hebû ku me re karibû van tişta bike. Cudabûna wê demê û vê demê cudabûnik di nav gel de. Dema ez bêjim gel mebesta min hunermend. Belê. Hunermend e. Yanî tê bîra min dema şoreşa Başûrê Kurdistanê. Yanî kê ji hunermendî nema û li ser pêşmerga nestira, li ser Leyla Qasim nestira, li ser Zêwa, li ser Helepça, li ser Enfala, li ser yanî gav bi gav em bi şoreşa rehmetiyê Berzanî û me stran çêdikirin, helbest me çêdikirin. Şoreşa Bakurê Kurdistanê de bêtir. Bêtir hebû, Bêtir ew ruhê netewî di nav hunermendan de çêbû. Yanî gerîlak şehîd diket, kasêtek li ser çêdibû. Serhildanek çêdibû kasê derdiketin. Em bêjin êrîşik çêbiba, tiştik çêbiba bi rastî pir hunermenda wî çaxî karekî pir balkêş û berçav kir. Nizam ez bêjim mexabin, ez bêjim me'el esef şoreş ez bawer dikim wek şoreşa Rojava bi hest çênebû. Ji ber Hemû Kurda, hemû partiya, hemû rêxistina digot, digot Rojavayê Kurdistanê birayê biçûk ê dawî. Belê. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ne di wexta xwe dihat. Di wextekê dihat kes ji bo şoreşê jî hazir tune bû. Yanî haziriyê ji bo wê şoreşê çêbûn tiştekî gelekî bi lez û bez çêbû. Belê. Û heta ana tiştê ku kiriyê yanî ez karim bêjim li Iraqê ne tenê Kurdistanê li Iraqê ji 2003 de tedî em bêjin wek eman çêbûyî û dewlet çêbûyî ew çêbûyî tiştê ku li Rojavayê Kurdistan saziyê wê û emana wê çêbûyî hîn li wê dekê tune ye. Lê di vir de çi mexabiniya me çi bû hêla hunerî de. Huner di her kîjan bajarî, kîjan bajarokî sazî çand û hunerê lê heyî, navendik lê heyî, stûdyo lê heyî, enstrûment lê hene, kesê ku me re hobik wan tişta hene. Yanî derfetên gelekî mezin vebûne. Lê tu dibînî sêr bê hunermendê me ê ku baweriya me bi wan hebû ya kêfa me ji wan re hat, Gelek ji wan ez nabêm çûn ez dibêm reviyan. Reviyan çûn derve. Şoreşa Rojava ji aliyê hunerî de mafê xweşkesî nistin tenê ji hunermendê ku li Rojava mane. Ez wêna eşkere bim. Min li ser televîzyona gelê Kurdistan jî got. Min li ser Rûdaw jî got. Yanî kîjan televîzyon hepeyî me ev ji alî got. Yanî çiqas xweş bû dema me bidîta Bilind Brahîm û Nasir Rizazî û Xulamî em bêjin û Danîş Botan herekê ji perçakî û stranek ser Rojava çêkirane. Belê. Eger em bêjin wela hatin û li ser Kobanî çêkirin, Ereba jî ser Kobanî çêkirin. Îngilîza jî ser Kobanî çê. Kobanî nav û dengek mezin da dinyayê, di navekê cîhanî çêbû. Her kesî xwest xwe bi navê Kobanî derxe wek hunermend. Ewaya ne mere nikare bêje wela hunermenda ser Rojava. Bes 16,000 şehîd in. Êrîşê ku îro çêdibin hunermendê me, ez vê rexnê heta ji koma berxwedan re jî dikim. Yanî ne tenê ê perçê de. Yanî ka koma berxwedan hilqas nav û deng ji bo şoreşa Rojava çi kir? Çi? Di stran gotin, sê stran gotin. Gerek koma berxwedan bi alboma derxistaya. Gerek hunermendê wana salê carik tev bihatane vê de konsert çêkiranaya. Arîkarî bikirana. Lê Ev heqîqetek e, şoreşa Rojava bi çand û hunera Rojava çêbû. Yanî bêjin koma Botan, bi keda Rojava. Bi keda hunermendên Rojava. Rojava, belê. Te çi hazir kirî mamoste? Çawa bername çawa dire? Tamam e? Hem dilê te ye heger Na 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 hûn çi çawa bixwazin bername hûn çawa dixwazin ti pirsgirêka min tune ye. Te çi hazir kiriye? Anha em ê çi bêjin? Narê. Destpêka wê Dosta min ne Tu narê rûkulîlka buharê dosta min ne Tu narê rûkulîlka buharê bejin dara Çinarê dim jî gula hinarê bejin dara Çinarê dim jî gula hinarê wa. Rover wek sêva. çelengin ku Zulê va roguy rover Wek sêva çelengin ku Zulê va canê min ma Ye bê ve hawar ji destê vê yarê Canê min ma ye bê ve ax ji destê vê yarê wa. Pirçeleng û hêja ye bê nextê xwe buha ye pirçeleng û hêja ye bê nextê xwe buha ye ji welatê Kurda ye dilsotî ye yek carê ji welatê Kurda ye dilsotî ye yek carê dosta min ne Dundarê rûkulîlka buharê bejindara çinarê dim jî gula hinarê bejindara çinarê dim jî gula hinarê. Bi deng û hestê te sax mamoste Cemal. Ev gotin ê mamostê me Salhê Heydûn e. Silav û rêzê me jê. Silav û rêzê me jê re hene. Belê diro berê em li cem hev bûn wala. Em do bi hev re bûn. Belê. Awazê wê jî ji nêzîka folklor girtî. Em yanî bi rastî jî cîlê me ne cîlê ku muzîk xwend. Bêtir cîlê me cîlê guhdarkirinê bû. Yanî em nikarin ti car. Kar bê xibretik heye. Yanî xibret em nikarin bê ev awaz min çêkiriye. Ev awaz ew tiştana hene. Tiştê di guhê me dimayî Me li gor wê nake. Rast. Mamoste Cemal ka em em pirsekê ji bo te dît berhemê te berî her tiştî yanî hejmar heta çiqasî heyî berhemê got te çêkirine? Berhemê ê resmî Şeş kasêt ez û Koma Berxwedan min têd beşdarî kiriye. Tevlîbûna te rast. Sê kasêt ê min taybet in. Belê. Ji xwe kasêta Silavê Dilayê û kasêta Serî Hildanê û kasêta Destan. Yanî sê kasêt min bi tenê çêkirine û ê din jî tev Koma Berxwedan. Ji xwe dema berê de gelek tişt hebûn. Te dane hunermendî wek awaz û Awaz dora stranên te. Dora heft stranê min Xelîl Xemgîn gotine. Belê. Di stranê min Seyîd Xan gotine. Stranek min xortik me re bû navî Azad Çawîş bû. Belê. Got stranek vê da wê Hesen Dêrîkê gotiye. Belê. Û Yanî evê gotin bîra me erê meselen nimûne ewa dibê here hebin pêşmergê me ev gotin jî ê min in û awaz jî a min ê hatin keç û xortê me stûna mala min koçerê yanî ez naxwazim nava Komên komên Rojava wek koma Tolhildan, Botan yan jî Agirî wana te berhem Walla vê dawê min stranek da Ez zanim koma çûn û hatinê te Botan di aliyê Rojava de gelek bû. Min da koma Botan nizanim heta ana deng ji wan nehatiye. Kija Yek stran bû li ma ser gotin? şehîdayê Ay pak rewan, ey pak rewan. Belê. Min dayî wan Xwedê min gotinê wê jî ji bîr kirine. Yanî ew du meh sê meh em daye ew ji cem wan ye ka wê bêjin nebêjin Tamam. ez nizanim. Na na wê bêjin çima nebê ma em yek ji wana endamê koma Botan Wey tu sax be. Em em ê bêjin heger ji bo keda te û ji bo şehîda jî rêzgirtin yanî ew mafê me yî. Wekî din nêzîkatiyê te û saziyê me nî hunerê di xebatê çandê di çawa ne mamoste? Yanî têkiliyê te bi wana re hene? Zanê birayê din ji ana Belê. ji xwe pirsgirêka min û vî tiştî hinkî heye bi rastî. Yanî di çarê meha pênca di 95 Dema ez hatim min karê ragihandinê kir. Belê. Û hin bi hin ez dûrî karê çandê ketim. Ev aye rastî ke yanî gunehê min jî tê heyî. Lê nayê wê weteyê got di şoreşê de min tişt ne. Na di şoreşê de min çar pênc stran çêkirin. Min li ser destpêka YPG'ê ew dibê bigorî wê be jinê bim. Belê. Şoreşa geliyê min çêkir, yek li ser Kobanî min çêkir. Yanî sê çar stran min çêkirin. Mersela min û çand û hunerê bêtir ana dan û stendina min bi çand û hunerê re Ji bo ragihandinê. Belê. Yanî nimûne ez têm navenda Nemir Mihemed Şêxo, hunermendê wêna, kesên nêhidiriya wan re wan hunermenda tînin wan dikin mêvan. Ez bawer dikim cardî xizmeteke ji wê çandê re. Belê. Lê wek ino ez di nav karê çand û hunerê destpêka wê ez di nav de bûm. Di wê demê de ez û hevala têkoşûn bûn wan me çû Di gelek civîna de jî me hazirî kirin û şev jî me çêkirin, tiştê wisa me çêkirin. Lê hin bi hin mesela ragihandinê bi rastî jî. Gotinek hevalê min Xelîl Xemgîn tê bîra min. Belê. Ji min re got Tîrêj wê ragihandin hunera te bikuje. Min got na ya tişt wisa çênabe. Bi rastî jî tu dikeve nav ragihandinê de tu dûrî hunerê dire. Bargiranî yî, rast. Bargiranî yî yanî tê û merselê me yî anha bi taybet anha birayê Danîş yanî em bi cîlikî re nê cîlikî gelekî zehmet e tu zû zû wî fêm bike. Belê. Yanî cîlikî dixwaze rengê çand û hunera te tevî biguhere. Bêtir baliyê xerbî dihere. Yanî em bêjin merselê pop û rap û nizanim çawa em ne dijî wan van tişta bêjin. Lê tiştê xwe yê resen yanî tiştê resen tim lê guhdar bikin. Yanî mixabin tê here cem xortekî ji Qamişlo tu jêr bêje Rifetê Darê kî nizan Rifetê Darê kî. Yan tu bê Hiznî kî yê nizane Hiznî. Ez dûr narim. Ez na ez nabêjim Şakiro û Egîdê Cimo û Evê navdarê mezin ez wana nabêjim. Yanî ana ez bawer dikim tişt kîjan hunermend nebe bê Hesen Zîrek kî yî nizane. Elî Merdan nizane kî yî, Nesrîn Şerwan nizane kî yî. Evana ev kesana wek çawa bisilman li ayetê Quranê vedigere gerek mere li van vegere. Tu li van venegere tu nikare tu nikare hunerê biafirînî. Tu nikare, tu nikare. Mexabin ev tiştaya jî gelek kêm e. Yanî ez dixwazim nimûnakê ji te re bêjim. Ez ji 95 di bernameyê televîzyonê çêdikim û ji 2003 de ji xwe bernameyê hunerî ez Rojava çêdikim belkî zêdî 2000 xelek min çêkirine. Ez karim ji te re bêjim tenê herema koçera ji nav derx herema Efrînê te dî cuda ne evana. Kobanê hinkî tê heye ew jî bêtir bi ser Sûricê ve girêdayî. Lê li herema me yê Cizîrê bi rastî Dengbêjî nemayî. Stranê nemayî, nemayî mexabin ewa mayî jî li gor xwe distrên. Yanî carna gotina dibêjin me re fedî ele riha min. Ya riha min çi ye qurban. Stran heye yanî kesî gotî riha min bê rihê min. Rihê min. Rihê min. Ya wê nêr bike mê yanî ser keçikê distrê dibê lolo. Çima hunermendkî ya ji başûr ya ji bakur ya ji rojhilat wilo gotî ew ê ji ketî serî wê her teqlîda wî nabike. Yanî min dîtin gelek min dîtin mesela li herema koçera bi rastî dengbêjî resen gotinin resen heyranok payîzok stranê di yanî jînê wan strana dibêjin çîk dikirin li herema Efrînî ji bi vî rengî li herema Kobanî ji hinkî li herema Cizîrê Tenê min yek dît ew jî tu nas dikî Yara. Yara belê. Yanî dema ku cara ewil Yara min bername pêr çêkir û stira min ez matmayî mam. Hers kes rast. Ez matmayî mam. Yanî keçik di vî temenê biçûk de û van stranê giran bibêjê bi rastî Yanî ez şaş mam di heqê wê de. Kesê wek yara wek em bên durê heyî, hevalek me heyî li Besta Sûs durê. Ew jî jinê strana dibêjin meselen çend xortê di jî hene zozanî heyî li Hesekê stranê kevn dibêje. Ev kesana gerek yanî hûn wek çand û huner wek rêveberiya çand û hunerî hûn li van kesa xwedî derkevin. Kesê çanda me nî resen piçkî. Bêtirî xwe rast ciwanên me yanî derfetê mere bidi wana. Yanî mere mecalê ez nabêjim bera strana gîtar tê tune bi ya piyano tê tune bi ya flût tê tune bi na bera. Mere xwedî derketin bera berhemê wa derkeve dengê wa derkeve derkeve ser sehna yanî xuya bin yanî bibin stêrkek stêrkek di rojava de yanî derkeve belê. Mamoste ez te nimûnakê bînim Dilşad jî stranê folklorê kurdî anîn. Lê xera nekir. Yanî te dî Nazê Nazê çêkir, Ho Gijlokê Gijlokê çêkir, gelek stranê çêkir. Muzîk hinkî pêş xistiye, pir xweş çêkiriye, aletê xerbî xistine, ê vir jî û tev hev kiriye û bi rengekî gelekî xweş lê dema dikeve stranê orjîlanê stranê û yanî gotin jî têne guhertî. Ê ême li vê deke wê herin wê stranê bînin Ya wê gotinê wê bihurin ya wê gotin nadeynin ser yan jî kê wê bifiroşin wek dema vê de wê mersela kevok im wê stranê xera bikin yanî tiştekî bi rastî mere ji ber van tişta fedî dike ez bêjim xwezî ev tiştaya hûn bêtir lê xwedî derkevin. Soza me jî ew înşallah. Berî ana te we got te jî me di bernama te jî me soz dayî. We soz da û ez bawer dikim hûn soza xwe pêk tînin. Înşallah tiştê li ser erkê me be li ser pişta min me pêk bînin. Em stranek te dinê guhdar bikin mamoste Cemal. Em ê guhdar bikin. Em ê yek folklor bêjin. Ewlê qetik ma wele zê bêjin. Qetik ma tamam. Bihemedo. Lo lo Min got here bajarê Mêrdînê Hine hine wey lo law Min got ji dayika xwe re bişîne hayê Dere destê dayika te wey lo law Min got tev de qelişîne hayê Mihemed o lo law ji li qatê ji paleyê û ji çinînê Çîne zûzana lo biçîne zûzana Segvan û law de biçîne zûzana Kevir û kîçîkin lo ji darên qîzwana Sevgan û law lo biçîne zûzana Ev rûşahî ye lo li gundî û cîrana Îro xweşî ye lo li gundî û cîrana. Biçîne rûbara lo biçîne rûbara Segvan û lawo da biçîne rûbara Kevir û kîçîkin lo ji darê hinnara Kevir û kîçîkin lo ji darê hinnara Ev rûşahî ye lo digel gulîzara Ev rûxweşî ye lo gel gulîzara Biçîne zûzana lo biçîne zûzana Segvan û lawo biçîne zûzana. Deng û hestê te sax bû mamoste, stranekî pir xweş xweş bû bi rastî. Stranê folklor e, ev jî bi rastî min ji Nemir Seîd Gabarî guhdar kiriye. Yanî tu zanî em li şexsiya mirova ti carî wilo ew nekin. Rojavayê Kurdistanê em tev dizanin çar dibistanê me hebûn ji xwe. Rehmetî Mihemed Şêxo bû, Rehmetî Seîd Yûsif bû û malbata Mihemed Elî Şakir. Rehma Xwedê li Mihemed Elî bi birayê Mehmûd Ezîz û ê din jî û rengê bêtir ê şi'r wan jî ji xwe Seîdê Gabarî bû. Mamoste te jiyana xwe dihiş hezkirina te çi re yî di jiyana te de? Tu fedî dikî bêjî yanî? Pirsik Di xeyalê min de tim tiştik hebû. Belê. Ew tiştaya di xeyalê min diçû dihat. Ez çiqas geriyam min li wî xeyalî nedît, ez hatim li Rojava me û xeyalê xwe dît. Her bijî. Û ez nikarim nava jî bêjim, ez nikarim bêjim çi yê jî. Lê ew tiştaya min li Rojava dît û anha ez bi wî tiştî jiyan dibim. Her bijî. Ji her kes bera li gor xwe jî tefsîr bike. Ez bawer im deh deqa mayî mamoste. Ji xwe kurt û cewher banga te, tu dixwazî çi ji milet re bêjî? Banga me ji milet re, miletê ku li vir mayî. Belê. Ez nabêjim ne YPG, ne QSD, ne YPJ. Ji ber miletê li vir mayî bi rastî tev di YPG yî, tev di jî YPJ yî û tev di jî QSD yî. Ev tiştaye jî me bi çavê xwe dît dema ku DAIŞ êrîşî Hesekê kir. Bi rastî ez nikarim bêjim ev ê vê partiyê, ev ê vê partiyê, teva reş çek a. Belê. Lê îro ne DAIŞ e, îro mîrê DAIŞ êrîşê tîne ser me. Yanî NATO bi xwe êrîşî tîne ser me. Wexta em dibêjin Erdogan. Erdogan NATOyê yanî di hilfê NATO de yê û ji xwe ev çete û hovê go me tim me digot gelê Sûrî gelekî zane yê û gelekî pêşketî û me henekê xwe bi xelkê Iraqê dikir dema me didî ew xerabî dikirin tişta lê mixabin kesê go di vir de derketin di Sûrî de derketin 100 pê'in li wan axistin. Yanî îro ew çetê xwe firotine ji bo pera û ji bo ew ji hêlikê de êrîşî me bi meselê dînî dikin, bi merselê mezhebî dikin, bi merselê ziman dikin, bi hemû renga û ji xwe piştgir piştgirê wan a em tev dizanin dewleta Tirk e û Erdogan e. Ez nabêm miletê Tirk e. Roja îro ji gelê me banga me ji gelê me re li cihê xwe bimînin, haziriyê xwe bikin, şoreş wê berdewam bike, Kesê ku li 16,000 şehîd xwedî dernekeve ji xwe qet gotina Rojava û Kurdîtî pê nakeve ku bibêje. Em li cihê xwe bin, bi çi rengî em karibin şerê xwe bikin em ê bikin. Em karibin dua bikin dilmêjê de bera ê Sofiyê me li ser limêja xwe dua bike bê Xwedê şoreşgera biserxe. Kesê nikare dua bike Kari xwarinê çêke bera xwarinê çêke. Kesê go kar raj çekê bera raj çekê. Kesê go stranê dibêje bera stranê bêjî. Jina go nikare bi raj çekê bera bilîlîne. Belê. Yê em tim pişta şoreşa xwe bigirin û heta dawiyê jî kê û ez bawer im jî dizanim wê şoreş bi ser keve. Belê. Dibe em astengiya bibînin, dibe em zehmetiya bibînin, divê anha jî em dibînin, anha jî nanê me ne wek nanê xelkê yê, mazota me kêm e, kehrebe tune yê. Lê şoreş e, şoreş e. Divê em tehmûl bikin. Belkî em rojê xweşî nebînin, lê bera cîlê me, zarokê me ew cîlê, ew cîl hinkî xweşiyê bibîne. Banga me evaya ji gel re. Hunermendê me, saziyê çand û hunerê. Li hunermendê nuhatî xwedî derkevin. Belê. Hunermend dema destpêkê tê belkî gelek tişta nizane. Bi taybet cîlê me û cîlê te jî. Belê. Bera em bibin wek dibistankê ji wan re. Bera ê wek Mihemed, wek vî xortî û ê di û ê di werin em wan ho bikin. Bera stranê nih jî bêje. Çi dibêje bera bêje. Em moral bidênê. Em jêr strankê tescîl bikin. Em klîpkê jêr çêkin. Em wî derxin ser ragihandinê. Lê em bihêlin dûrî şaştiyê here. Dûrî hinerfiroşiyê here. Belê. Heta ji me bê em vî karî bikin wê tişkî gelekî baş bê. Spas, spas ji bo te mamoste Cemal. Em gelkî kêfxweş bûn îro tu mêvanê me bû, mêvanê Amûdê, mêvanê Xemla Hunerê bi rastî wek te cê rêz û hurmetê ne. Em ê li vê derê jî îca tê izna me bide em ê xatir ji milet lê ema berê em xatir bixwazin stran me dest pê kir em ê bi stranê bi dawî bikin. Tamam mamoste. Berê her tiştî spasî ji bo ekîpa muzîkê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montacê Baran, spasî ji bo kontrol Mistefa. Li vê derê em ê xatirê xwe ji miletê pîroz bixwazin hetanî bernamakî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ana hûn û mamoste Cemalê Tîrêj. Kerem kin mamoste. Silavê dila bi rengê gula Silavê dila bi rengê gula Bi dest û milan ez dişînim dayê Dişînim dayê, dişînim dayê. Bi dest û milan ez dişînim dayê, dişînim dayê, dişînim dayê. Dayê bi hêvî me Dil min bibûrî ez tev qusûrim tu bê qusûrî wez diramîsim axa tenûrî. Hejênan da xelkê Bizgorê. Îran û Îraq, Tirkî û Sûrî Xudan destûrên divê destûrî. Xwezî li cem te ez bimirim dayê wek perperîka li ber çirayê qeda bikeve bi bextê dunyayê destê min û te ji hev qut kir dayê. Bela bi te re ez nemînim dayê Mirin xweştir e ji vê belayê. Tenê ez dixwazim vir tişkî bêjim. Rastî ana wexta min ev stran got klîşê Şehîd Serhed. Ji ber ewî ev stran mir gotiye ew dengê Ku da wilo zirav dibere Şehîd Serhed e. Hezar rehmet li gora wî be.